Ji wefatê Pêxemberê me re 21 ro mane. Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem beşerek e. Pêxemberê me çel pênce rûyî berê xutbek ji misilmana re xwendiye. Navî wê xutbê xutba xatirxwestinê ye. Yanî weda xutbesî ye. Li wê xutbê de pir şîretê mezin li misilmana dikê. Dawiyê xutbê Resûlê Ekrem ji we sehabiyana re dibêjê ku, Gelê sehabiyano, terektu fîkum emreynî, Min ji we re du emanet berdan, Len tedillu we ma temessektum, Heger hûn li we her du emanetana xwedanlixiyê bikin, hûn riyê xwe şaş nakin. Bîhîma, ew her du emanetana, Kîtabîllah, Kîtaba Rebbil Alemîn û we sunnetîhî, sunneta min e dibêjê Pêxemberê Xweda. Ji misilmana re weda xutbesiyekê, yanî li heyatê xwe de son xutba xwe dixwînê, paşê Resûlê Ekrem bi nexweşiyeke mezin dikevê, dikevê nav ciya, nikanê herê li pêşiya cemaatê bisekinê, ji misilmana re îmamlixiyê bikê. Semede wê jî Hezretî Ebûbekîr dişînê, Ya Ebabekîr, tu li ber min va li pêş ummetê bisekine jê ra nimê bike. Bira cemaat bê îmam nemînê. Bira cemaat bê îmam newînê. Bira pez bê şivan nemînê. Pez bê şivan bimînê se peze bela biwê. Gelê misilmana hîro ummet parçe parçey bîye. Hîro misilman bela belay bîye. Win fehm bikin çira misilman parçe bûne. Çunkî hîro îmamê misilmana nemane. Îmamekî nola Ebabekîr, îmamekî nola Umer li navê misilmana de tune diye hîro misilman parçe parçeyî bûne. Xweda Ezze ve Celle rokê pêşa me misilmana li dor wa her du emanetê pêxemberê Xweda kom bike înşellah. Enes Îbnî Malîk divê ku 21 roman pêxemberê Xwedê wefat bike li nav ciya de nixweş e, riya 21 a min hêrî ku pêxemberê Xwedê wecihê xwe xweş bîye yanî ji nixweşî eser tune. Resûlê Ekrem ji nav ciyê xwe derket, destmêjeke xwe girt, kincê xwe yê şebew li xwe kirin, derkete dervayî mala xwe, li nav ziqaxê Medînê de meşiya. Min jî meraq kir, min got eceb Resûlê Ekrem dikê ku de heriye. Kete li nav ziqaxê Medînê. Hinek sehabê di çav li me kirin, ew jî hatin teve me bûn, em pêxemberê Xwedê teqîb dikine. Resûlê Ekrem derkete dervayî bajarê Medînê, li destê xwe yê rastê zivirî, berê xwe da mezarlixa Baqî. Çû li ber qapî wî merzelî sekinî, destê xwe yê rastê bilind kir, got ku, Esselamu aleyke ya dare qewmî mu'minîn we inne înşeallah bikum lahiqûn, Selama Rebbê alemê li ser we bê ey ehlê qebrê, înşeallah em jî dikê werin teve we bin, em jî dikê cîraniya we bikine got. Enes dibêje heya niha Pir car ez bi Pêxemberê Xweda re çûme ser mêrzel, heya vê royê min nedî ku Resûlê Ekrem destê xwe rakir, selam li miriyê misilmana da. Wê royê Pêxemberê me selamê li miriyê misilmana didêye. Pekî çira selamê li miriyê misilmana didêye? Em bi ayetê Quranê ve dinêrin, li sûreyê Qiyameta Rebbil Alemîn wanî emir dike, Estaizu billah. Dibêje ku ya Muhammed we ma ente bimusmi'in men fil qubur ew kesê mirinî tu nikanî wan bihîstin bidî ew kana mirin e Xuda Ezze we Celle wanî dibêje ye ama Hezretî Muhammed selamekê li miriya didê ye ma haşa li arê gotinê pêxember û li arê gotinê Rebbil Alemîn de ma tu sixinti heye na tu sixinti tune ê nizanin nizanin ama ê zaninî pir şebew zanin ê zaninî Xwedê jê razî win Alimê me gotiye ku Resûlê Ekrem sallallahu aleyh ve sellem Qur'an-ı natık e, Qur'an-ı hay e. Yanî pêxemberê me konuşan ve yaşayan Qur'an e. Resûlê Ekrem bi hereketê xwe, bi heyatê xwe ji me re ayetê Rebbê alemê tefsîr dike. Yanî pêxemberê me dibêje ku gelê misilmana li nazarê Rebbil Alemîn de ew kesê mirinî li ser dinê yaşemîş diwin, dixwin vedixwin ama Xwedê nas nakin. Ew kana nazarê Rebbil Alemîn de mirin e. Ew kana mirin e. Tu çiqasî ji wan re bêjî, tu çiqasî şîret û nesîheta lê bikî, tu çiqasî wana bi ayeta hişyarkirin bidî jî, ew kana hişyar nawin, ew kana guhî xwe nadine te, ew kana nabîsin diwêjê Rebbê Alemê. Paşê pêxemberê me dikeve nav mêrzel, yek bi yek li nav qebra digerê, tew û dawiyê li koşeyê mêrzel de qebrek heye, qebra diya Hezretî Elî Fatima qîza Esed e, darê li ser qebrê wî însana mezin disekinê, jê re dua dikê, di dilop hêsir ji çavê xwe dibarînê, paşê pêxemberê me radiwê li serê niga disekinê, serê xwe radikê bi ezmana ve dinêrê. Enes dibêje me got ku belkî Cibrîlî Emîn ji Muhemmedul Emîn re wehyê tînê ye. Muddetekê werga sekinî. Paşê Pêxemberê me destê xwe yê rastê dîsa rakir, tilliya xwe yê şehadetê bilind kir, got ku, Îşte'tu îxwanî, min bêriya xwişk û birayê xwe kiriye. Paşê destê xwe danî. Enes dibêje, Sehabiyekî jê pirs kir, got, Ya Resûlê Xweda, canê min qurbane te wê, ma em ne birayê te ne? Ma em ne xwişkê te ne ya Resûlallah? Pêxemberê Xwedê got, Na, win sehabiyê min in. Pekî ya Resûlallah, xwişk û birayê te yê ku te bêriyê kirinî kî ne ya Resûlallah? Pêxemberê me dibêje ku, Xwişk û birayê min ew kesana ne, bi her di çavê xwe şexsê min nedîne, bi her di guhiyê xwe guhê li dengê min newûne, bi min re eynî zemanî de yaşemîş newûne, ama sankî ez di nav wan de me, wiqasî zêde ji min hez dikin, emanetê min xwedanlixiyê dikin, riya min teqîb dikin, ew in di wê xwişk û birayê min pêxemberê Xweda. Gelê misilmana, ez destê mezinê xwe re dimûsim. Win ji gundê Bosepê hatin, win ji gundê din hatin. Ekseriyet win ehlê gundê Siçancixê ne. Ez ji we pirs dikim e, we tu kesî bi va çavana Hezretî Muhemed diye? Na. Win tu kes bi va her du guyê xwe guhê li dengê wî ye mibarek bûne? Na. Xweda Eze we Celle li ser dinê rûyê wî mibarek rewere me nekir. Înşellah xewnê me de rewere mekê û înşellah li cennetê rewere mekê. Ama ez emîn im ku ez çito zanim navê min Mele Salih Hese. Wellehî ez wiqasî emîn im ku hîro Resûlê Ekrem li we kê bi wê mîvan se, li we kê bi wê mîvan se, bi xetê we bi qusûrê we, we kê bi wê mîvan se ez emîn im win kanin xwe qurbane wî pêxemberî kin. Ez emîn im li ser dinê ku çi milkî we heyse win kanin qurbane pêxemberê me kin. Ez emîn im win nefsê xwe jî zariyê xwe jî kanin qurbane pêxemberê me kin. Îşte semede wikê înşellah win birayê Resûlê Ekrem in. Xweda Ezze we Celle me ji wî pêxemberî ra bikê bira. Rebbê Alemê Ezze we Celle me înşellah li sunneta wî pêxemberî Xwedi derxê. Xweda Ezze we Celle me li riya wî pêxemberî da meşandin bide înşellah. Paşê pêxemberê me diwêjê ku riya qiyametê li erdê mehşerê ew xwişk û birayê min e bi wê nedîbûnê xwe îman bi min kirinî. Ez dikê wana giya yek bi yek nas bikime. Wana giya ez dikê nas bikime. Enes sibê sehabiyekî jê pirs kir, got ya Resûlallah te demekî berê te rewş me re xutbek xwend. Li wê xutbê 120000 eshabî hebûn. Hîro werin gî li hember te bisekinin. Tu wana giya yek bi yek belkî ji hevdi dernexî. Tu qale qiyametê dikiye, tu qale axîretê dikiye. Pekî ya Resûlallah, tu dikê wa xwişk û birayê xwe riya qiyametê li axîretê, tu dikê bi çi hawî hevdi derbixiye, bi çi hawî tu dikê wana nas bikiye ya Resûlallah? Binêrin gelê misilmana, guhê xwe rind bidine kê, guhê xwe medine şexsî min, guhê xwe bidine pêxemberê Xweda, dermanê derda sultanê gula. Resûlê Ekrem diwêjê ku, Bifikirin, win radûne ser girekî bilind, eynolê girê bo sepê. Li hember wî girî deyşteke dûz heye, ew deyşta tije hespê reş e. Win li ser gir bi hespê reş ve dinêrine. Hinek hespê we hene, eniyê xwe yê gewre spî ne, çongê xwe yê gewre spî ne. Hespê we teve hespê reş diwin, win jî li ser wî girî de temaşe dikin. Win li ser wî girî bi we hespana ve binêrin. Hespê reş dixwazî bira bi hezara win. Winê hespê xwe li nav we hespê reşa nas bikine ya winê nas nekine? Ya Resûlallah em ê nas bikine, em ê nas bikine ya Resûlallah. Resûlê Ekrem dibêje, Îşte riya qiyametê li erdê mehşerê, ew xwişk û birayê min e bi wê nedîbûnê xwe îman bi şexsî min kirinî. Ew xwişk û birayê min e li serê dinê ara xwe û nimê xweş kirinî, ara xwe û destmêjê xweş kirinî, yanî nimê kirinî, yanî destmêj girtinî. Yanî nimiya xwe, destmêja xwe li ser her çiştî re girtinî, yanî qîmet dane nimê ye, yanî qîmet dane destmêjê ye, yanî xwe qurbane nimêjê û xwe qurbane destmêjê kirine, li ser nimê giriyane, heger wextek nimê ji dest wan çiye se, hindirî wan li ser wî wextê nimê şewitiye, yanî arê wan û nimê ye xweş e, yanî wana li ser dinê nimê kiriye, îşte nimiya wan. Dikê bi wê nûrê tê kevê eniya wan, îşte destmêja wan, dikê bi wê nûrê tê kevê çonga wan e. Nimiya wan û destmêja wan, dikê wana bi min naskirin bidêye. Gelê misilmana, Xweda Ezze we Celle semede xatirê vê şeva rexayîbê pênc wext nimê înşellah bikê me nasîbê me misilmana. Xweda Ezze we Celle nimiyeke li ser îstîqametê, nimiyeke ehlaqî xwe temelê îslamê înşellah bikê nasîbê me. Xweda Azze we Celle nimiyê em dikinî ji me qebûlkirin bidê. Xweda Azze we Celle nimiyê me înşellah bikê wesîla riya qiyametê li erdê mehşerê pêxemberê bi me me naskirinê. Rebbil Alemîn Azze we Celle ara me û nimê xweş bikê, nimê li ber dilê me şêrîn bikê. Misilmanekî heyatê xwe de nimê tinewêse, misilmanekî pênc wexta li huzûra Rebbê alemê nesekinêse, misilmanekî destmêjê neyrê, misilmanekî nimê nekê, şevê Leyletul Qedrê heya siwe de li ber Xwedê bigerê dikê çi biwê negerê dikê çi biwê. Şevê waniye mibarek, şevê regaîbê bi dua derbas bikê dikê çi biwê bi dua derbas nekê dikê çi biwê. Yanî heyatê misilmanekî de nimê tinewêse, wellehî va şevana faydê nadine me re. Berî giya em dikê niyetê xwe şebaw bikin, paşê em dikê temelî ehlaqî xwe bigine Quran û sunnete, paşê înşellah em dikê giranî bidine ser îbadetayê. Xweda Ezze we Celle pênc ferzê dînê Îslamê bikê nasîbê me misilmana. Xweda Ezze we Celle. Nimê li ber dilê me şêrîn bike, li ber dilê zariyê me şêrîn bike. Rebbê Alemî Ezze we Celle semeda xatirê vê şevê înşellah me hişyar bike gelê cemaatê. Kêmayî qusura me yê tewre mezin yaşî me bîye 20 e, bîye 25 e, bîye 30 e, bîye çel e. Hîn li heyatê me de nimê tune. Wextê ku tê şorê kes nolê me şeba û nikanê şorê bike. Em pir şeba û şorê dikin. Ew kesê nimê nakinê jî pir şeba û şorê dikin. Ku dest bi misilmanliqiyê dikê, ku dest bi îslamê dikê, tu diwêjî ku belkî va eshabî ye, tu diwêjî ku belkî va ewliya ye. Ama azan tê xwendin, tu dinêrî ku ew misilmanê şorê sûsliye şeba û dikirinî, ew misilmanê gava din ji te re qale ehlaqê îslamê dikirî, ew misilmanê gava berê ji te re qale Quran û sunnetê dikirî, tu dinêrî ku ew misilmana ra nawê ye, nimê nakê ye. Me ji vê misilmanliqiyê çi fehm kir? Wellehî gelê misilmana yekî pênc wext nimê nekê heyatê xwe se heqê wikî tune qale dînê îslamê bikê. Aman ha aman heger win nimê nakine se qale îslamê mekin. Heger ku win temsîl nakine se teblîxê mekin. Berî giya temsîliyet li me lazim e. Îro em pir şorê dikin. Îro ez pir şorê dikim. Em xwecê vî zemanî em pir şorê dikin. Em ji Hezretî Umer zêdetir şorê dikin. Em ji Hezretî Elî pirtir şorê dikin. Em şorê dikin ama şorê me tesîrê nake. Em şorê dikin, şorê me vî guhî ra dikevê kê, vî guhî ra derdikevê. Çira gelê misilmana? Çimkî em şorê dikin, şorê me û kirinê me hevdu nayrê. Em ehlê şûrê ne, em ne ehlê kirinê ne. Xweda Ezze we Celle me ehlê kirinê kê. Rebbil Alemîn Ezze we Celle înşela temsîliyeta me zêde bike. Înşela em vî dînê mubîn, dînê Îslamê kanûn temsîl bikin. Rebbê Alemê xêra we qebûl bike, yeke we bike hezarî. Mixtarê min Ehmed ji vê xêra mezin re bû wesîle. Xwedê jê razî be înşela. Xweda Ezze we Celle me ji îşê xêrê re bike wesîle. Rebbil Alemîn Ezze we Celle. Semedê ku em nêzîke wikî bûin wesîla înşela ji me re zêde bike. Înşela va şeva jî biye wesîleyê Rebbê Alemê Ezze ve Celle va şeva me mibarek bike. Xêr û hesenatê ku em dikê vê şevê de bikin, duayê ku em dikê vê şevê de bikin, rojiyê dikê ku em vê mehê de bigrin ji me qebûl bike înşela. Ve axiru de'wana enil hamdulillahî Rabbil alemîn. Riza elillah. El Fatiha.